Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê daxuyaniyak bi bûneya salvegera yanzdehan ya şoreşa Sûrî belav kir. Şoreşa ku di 15 Adara sala 2011 de li dijî diktatoriya rejîma Sûrî derket. Di sala 2011 de xwenîşandanên aştiyane li tevayê Sûrî derket û daxwaza azadî û demokratiyê kir û bawerî û piştevaniya bêhtir ji 150 welatî bi dest xist. Ev piştevanî di Kongreyê Cenêfê yekê de di sala 2012 hate encamdan û kongrê biryarên giring di berjewendiya gelê Sûrî de stand û piştra biryara Encûmena Ewlehî ya 2254 hate derketin. Xwenîşandanên aştiyane stûnên rejîma Be'es hejandin û zordariya li xwenîşandanan hate kirin gelek ji wan şehîd ketin. Bû sedem ku gelek leşger vê yekê red bikin û li tenişt xwepêşanderan bisekinin. Tund û tûjiya zêde ya ku rejîmê li dijî xwepêşanderan bi kar anî û alîkariyên ji mîlîsên olî xwest, destpêkê ji Rûsya û Îranê, ji bo ku bala cîhanê ji şoreşa aştiyane bikişîne ser şerê navxweyî. Mixabin rejîmê serkeftin di vê berjewendiyê de bi dest xist, da ku tekeziyê li ser karê leşkerî bike û dikaribe obsesyona Sûrî navbera aştiyane û leşkerî de winda bike û kontrolkirina mîlîsan ji rûbareke berfere ji axa Sûrî re. Ev kiryaran îrada gelê Sûrî neşkand û yek ji sedemên ku nîvê gelê Sûrî derbider û penaber bibin, ji bilî hezaran qurbanî û girtî û yên ku ta niha winda ne û çarenivîsa xwe nediyar in û derketina gelek grûpên terorîst yên tundrew û di serî de rêxistina DAIŞ'a terorîst bû sedema avakirina hevpeymana navdewletî bi serkirdetiya Amerîka ji bo şerê li dijî rêxistina DAIŞ'a terorîst. Lê cihê mixabinî ye ku civaka navdewletî di dema derbasbûyî de girîngiya pêwîst bi rawestandina zordarî û sitemkariya rejîmê neda û tu çareseriyeke siyasî ji krîza Sûrî re nedîtin û xelkê Sûrî bi dest rejîma Sûrî û grûpên çekdar de berdan. Şoreşa Sûrî guhertineke giring di hezra Sûriye de çêkir ku encamên wê dê di pêşeroja Sûrî de hebe û xwedanê rastî yên şoreşê di wê bawerî de bûn ku pêwîst e kar li ser danîna projeke nîştimanî were kirin ya ku tê de mafên hemî pêkhateyên Sûrî parastî be. Di destpêka şoreşa Sûrî de Kurdan helwesta xwe aşkere bû û tevlî refên şoreşa Sûrî bûn û berê jî obsesyon bû ji rejîma Sûrî re ya ku guhertina demografî li devera Kurdî dirist kir û şerê regeznameyên nîştimanî Kurdî dikir. Her wiha girtin û rivandin bi derheqê Kurdan de hebû. Lê îrada Kurdan e bi hêz, şoreşa 12 Adarê ya sala 2014 derxist û tirsa di nava gelê Sûrî de şikand û bandoreke xwe erênî hebû di pêkketina şoreşa Sûrî ya sala 2011 de û piştra avakirina Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûrî hat da ku Kurdan bike yek û ji destpêka avakirina ENKS'ê li gel şoreşa aştiyane bû û zilma rejîma Sûrî red dikir û li gel obsesyona Sûrî û proseya siyasî Sûrî bû û ta niha berdewam e. Ku mafên gelê Kurd li gel mafên hemî pêkhateyên Sûrî di distûra Sûrî pêşerojê de bi cî bike. Her wiha ENKS'ê kar bi hevalbendên xwe re dike ku êş û azarên gelê Sûrî di riya çareseriyeke siyasî û li gorî biryara 2254 bibîne. Her wiha guhertina demografî bi dawî be û hemî der bi der vegerin ser mal û milkên xwe. Encûmena Nîştimanî Kurd di daxuyaniya xwe de daxwaz ji civaka navdewletî kir ku li ser êşên Sûriyan rawestin û çareseriyeke guncaw ji cîbicîkirina biryara navdewletî ji krîza Sûrî re bibîne û dibe ku hemî aliyên siyasî û leşkerî yên opozisyonê li xwe vegerin û li ser projeke nîştimanî Sûrî bin û bi beşdariya hemî pêkhateyên Sûriyê.